چارەمین پێشنگەها پرتوکان لە باژارێ قامشلۆ birêve diçe lê îsal bi rengekî cuda ku hemû tedbîrên parastinê ji vayrûsa korona ji belavkirina maskan, girtina pileya germahiya laş û teqîmkirina destan lê peyda dibe. Girtina sînoran jî ji ber korona bandora xwe li pêşingehê kiriye. Gobûye sedem hejmarek ji pirtûkan û nivîskaran di pêşingehê de beşdar nebin. Lê tevî wilo jî pirtûk bi zimanê Kurdî, Erebî û İngilîzî têde peyda dibin. Welatê me nîvê wê hatî dagirkirin, serêkaniyê par tevlîbûn hebû, berê ji Efrînê tevlîbûn hebû, niha ew tevlîbûn kêm bûye. Lê li gel ew qet zehmetiya û zehmetiya tenduristiya korona jî 39 weşanxane îsal li vir amade bûne. Hejmara pirtûka ji par zêdetirin, ji 11,000 navnîşanî 120,000 pirtûk niha li vir amade ne. Kombenda Kawa ya çanda Kurdî ji Hewlêrê bû yekemîn car beşdarî pêşingehê bûye û 60,000 pirtûk ji Hewlêrê derbasî Rojavayê Kurdistanê kiriye. Endamê kombendê didizanîn asta pêşingehê pir baş e û ya balkêş ku pirtûkên heyî bi zimanên cuda ne. ev معرض gelek baş e. Got معرضê kitêba çê dibin hesteyekî bilind dibe, kêfayekî tê mehet û milletiyekî dixwînî û millet jî gelek tên. Em cara pêşî müşareket dikin rabita Kawa li Hewlêr bû. Îsal rixsat li vir derxist û bi teqrîba 60,000 kitêbî me ji Hewlêr ayîne vê derê. Pêşingeha gotsalane tê li darxistin dê 6 rojan dom bike û gelek çalakiyên cûr bi cûr di nava wê de hene. Tevî gogirtina sînoran û rewşane ewledî deverê de bûn asteng li pêş li darxistina pêşingehê lê 39 weşanxane tê de beşdarin û hejmara pirtûk û beşdaran ji salên borî zêdetir in. Lava Esad, Kurdistan 24, Qamişlo.